Erê. Û zaten mehê mehê nehan çalê mehê nehan jî em êdî ku şebab êdî diqebilê wexteke xwe heye. Xweza û çandinî yê ku her gundan û bajaran dewlemend û bedew dike. Li gundewarê Kobanê, gundê Şêranê, niha mewsima şînbûna kunciyan e. Temaşevanên hêja, îro di vê rapora xwe de em ê bizanibin ku kuncî kîjan demê tên çandin û kengî jî tê rakirin. Me mehê pêncan dest pê kir kar kir. Zaten me hetanî mehê dehan em talî radikin yanî. Yanî wexta xwe miheded tune. Çi wext biçînî dibe. Mûsimê xwe xweşik e îdare yanî. Zaten jî kar pir pê negerek e jî. Tişt newanî yanî kema wê erê na şebab jî texsîr nakin ji gişkî re em bibêjin mazotê wî kema wê wî jî ew jî didine me me re alîkar dibin. Tu çiqas ji zîraetê hez dikî û tu ji çend saliya xwe va karê çandinî dikî? Walla min çûkiya xwe de va kara dikir. Me pemî jî çandin, me genim jî çand, em bibêjin her kar me kiriye. Gariş jî em diçînin garişî ji cem me vê derkê pir em îhtîmadê xwe nadine ser gêris. Ê ku em diçînin xiyar in meselen, becan e, îsot e, firing e, karî wanî em dikin. Kuncî ne, genim e, va kara em dikin. Jê hez dikin yanî karekî xweş e û milet jê îstifadeyê dibîne ya. Wilo dikeve nêv her xwarinê kuncî ji helwiyatan re ji her ewê re dibe yanî ji gişkî re dibe sê para xwe ji helwiyatan re dibe yanî duvên erê na. Wekî din jî pir milet jê îstifadeyê dibîne meselen dibine memelê dikine tehînê dikine her kar yanî zehterê gişkî re dibe yanî her xwarinê re dibe. Ez xwe pir jê hez dikim yanî çandiniya ke yanî pir xweş e ti ewa xwe li me tune îstifada xwe li me heye yanî ku ne ew bê em nikanin zaten îş nabin bê wê û vay jî zatî amûd el feqerê me ku em nikanin ti karê dî bikin em ber malka xwe ji xwe re pê îş dibin yanî karekî xweş e û serbeş jî merî tê de dişixule û milet jî nefsel wext milet jî jê îstifadeyê dibîne mesela em dibine kovanê xanan erê na em difiroşin ew jî em jî îstifadeyê dibînin ewna jî îstifadeyê dibînin nefsel wext wanî yek kar vaye.